Em jî tu feyde nake û çi bikin bikin feyde nake. Hûn bikin çi? Ev hilbijêr dê dengê li Wanê biguhorin. Em dibêjin em ê ser bikevin. Em ê AKP'ê gelek bin erdê bihêlin. Hilbijartineke dîrokî. Ji Radyoya Dengê Gel roj baş were gudarên hêja em bi bernameya hilbijartin aktuel bo ere ne îro 20 Adarê 2024 çarşem e. Gudarên hêja hilbijêrên bi tevger mijara gelekî girîng ji bo aliyê Dem Partî ve tê bidestgirtin. Îro jî bangeke girîng hat ji bo wan hilbijêran bi taybetî ji bo hilbijêrên li Stenbolê. Hat gotin ku bi dengê hilbijêrên gerok ên tenê li Stenbolê jî eger ku biçin li cihê qeyda xwe dengê xwe bi kar bînin, 15 şaredarî dikarin ji destê qeyûman paş de werin girtin. Bi vî armancê Dem Partiya Stenbolê bang li hemû kesên eleqedar kir ku beriya 27 Adarê serî li wan bidin. Em ê vê nûçeyê berfirehtir di bernameya xwe de bi we re parve bikin. Belê îro mêvanên me ji navçeya Colemêrg Çelê ne, namzetên hevşaredariyê yên dem Partî Arafat Çetînkaya û Hêvîdar Ertunç wê bi me re bin. Her wiha Serokê Giştî yê Partiya Îslamî ya Kurdistanê PK Hîkmet Serbilind îro ragihandin ku ew dem Partî destek dikin. Em ê çima ew dem Partî destek dikin û lîstokên bi riya Îslamê li dijî dem Partî li dijî Kurdan têne bikaranîn. Çi ne, divê çi were kirin em ê ji Hîkmet Serbilind bipirsin. Değerli seyirciler, genç arkadaşlarım. Sevgili gençler, bu çağrım özellikle sizedir. İşinden aşından dolayı il dışında olan, metropollerde olan insanımızı, kardeşimizi, Akrabalarımız, eş, dost, arkadaş. komşumuzu arayacağız. Gelip oylarını kullanmalarını isteyeceğiz. Bu konuda sizlerden destek talep ediyoruz değerli halkımız. Çağırdığınız arkadaşların cebinde parası yoksa, imkanları el vermiyorsa ne yapsınlar? En yakın dem il ilçe örgütüne gidin. Sıcak, kaçak, güzel bir demli çaylarını içsinler, biletlerini alıp oylarını kullanmaya gelsinler. Oy kullanmalarını bizler sağlayacağız. Bu saatten tezi yok. Telefon rehberinizi taramanızı istiyoruz. Her bir haram seçmene karşı iki tane hak helal seçmen taşımak bizim boynumuzun borcudur. Bergudan nêja nûçeya xwe derbarê vê mijarê de ber li ser hilbijêrên gerok em ê bi we re parve bikin gavek din. Anha mêvanê me amadeyê li ser xeta telefonê heval Arafat Çetînkaya hev namzetê hevşaredariya Dem Partiyê navçe Colemêrg Çelê roj baş were. Roj baş heval, can baş sağ olun. Heval Arafat gelek spas dikin û em ji we re dibêjin pîroz be, dîsa Newroza we jî pîroz be. Ya em bi gelê Kurd pîroz be, spas dikin gela sağ olun. Heval Arafat Çetînkaya wekî namzet hûn namzetên hevşaredariya Çelê ne. Doh jî em li ser Colemêrgê sekinîn a rast li ser navenda wê mêvanê me ji navenda Colemêrgê bûn. Hûn çima bûne namzetê Dem Partiyê li vê derê, li vê navçeyê û hinekî jî em we nas bikin? Tabii nav zaten belê Arafat Çetinkaya. Ez 1970 doğumluyum. Çele, Çele Xwedê dane. Belê. Lîse mezûn im ez. Belê zemanekê de heta 2002 heta ku 2006 dê jî min serokatiya navçeyekê ye. Pişt wê de ez min quruma dewletê şûkî ez memûr bûm. Ev 16 salekê. Vê carê min got wala ez ê bim ber endamê hevserokê şaredariyê. Min xwest xizmetekê bikim bo gel, xizmetekê rastiyeke vê gelê bide nîşandin. Min ev barê xwe re min got ez ê baş bikim, ez ê gelê xwe şiklekê û rengê wî bi rê ve bibin. Wî ji tiştê ez bûm ber namzed. Înşallah jî em ê vî şiklî ve derbas bikin. Belê înşallah. Hûn bi xwe jî li Çelê çêbûne, li wir mezin bûne wisa hûn li wê derê xebitîn. Hûn pirsgirêk, pêdiviyên gel, daxwazên gel baş ji nêz ve nas dikin. Hûn bi xwe jî em bêjin wan daxwazan dikin ez bawer im. Li Çelê gel çi dixwaze, pêdiviyên wan çi ne, ji dem Partî çi dixwazin? Walla bi rastî gelê Çelê gelê Çelê tiştekê ku dem Partiyê tiştekê em bêjin eşkerayî bixwazî tiştek tune. Yanî newa ku partiyek düzenê ku em bêjin walla îşte vaadan jî bixwazî îhalene nizam îşte tiştê ku Tê tiriyê çelê de çi hebin ji wan partiyê dixwazin ji me vî çi tiştê çi naxwazin. Sadece bêjin bila partiya me li keser kar be, bila neyê urf û adetê me, bila neyê kultura me belediya me de bîtin, hinekê jî bi rengê me bîtin û em bi rengê xwe xwe rêve bibin. Gelê çelê bi vî şiklê nêzîk me dibîtin. Tiştekî ku em bêjin pêwîst bû genel olarak tiştê çelê ji me xwestiye nîne. Belê. Ew çi ne bi rengê xwe dibêjin nêzîk bibin, bi rengê xwe werin birêvebirin? Hûn dikarin wan behsa wan bikin, hûn ê çawa birêve bibin dema hûn hatin ser kar? Tabî kî ben gava ke em hatin ser kar bo hevalê dijin testora atolyesî dixwazin atolyekê vekin hevalê jin, koperatîfan vekin. Van pêwîstî tosa bo civanan hinekê cihekê gelek cuda ye çene cihekê ser sînor e yanî gelê wêdatir çi jîngeh lê nîne. Hinekê bo jiyara xwe ya însanê ku pêdivê xwe pê kar bînin nîne. Ji vê çendê civanê çelê belkî sadan 80 jî betal in. Bo civanan hinekê tiştan dixwazin. Em bo tarama yönelik hinekê ji wekî wekû karekê pêk bînin bo jiyara xwe pê derbas bikin bi tarimê ve em dixwazin wî şiklê de hindek karek baş bikin. Tiştekî şibetî kunciyê wisa cihê çelê de gelekî muhîm e bo tehîna wê û deyer giran e jî dê însan şid jiyara xwe pê derbas biketin. Hinekê tiştê me yê ku em bo xelkî şên bikin jiyara xwe pê derbas bikin ev tişte ne serê jinan em bijin atölye vekirin civanan jî hinekê îş sahası vekin hindikê kar û xebata wan hebîtin ku bi jiyara xwe derbas ketin ev jî vê carê sadece çelê bi Bi tarimê ve em şên hinde sozan bidin. Heval Erefat hûn dikarin hinekî din behsa gelê wê derê bikin çelê bi rastî hinekî jî behsa çelê bikin bidin nasîn çiqas gel li wê derê dijî hilbijêr em bêjin ê ku dengê xwe bi kar bînin çiqas in rewşa wan a din ya aborî çawa ye? Tabî kî merkeza çelê de hilbijêrine Nifûsa em bêjine 14,303 tiştek wisa ye. Ev e kesî navadiye. Hilbijêr welat 8197 e. Di vê de yek û çelê xwedê day 3400 in. Ê din hemû ji derve hatine? Yê dî ji derve hatin derken me'mûrê vêrê jî yê ku hema ne Culemêrgî jî doğmayê Culemêrg bi jî ne yabancı olarak nivîsiye. Yanî hemî ne ji derve înane ama taşımalı seçmen jî zêde înane. Askere qeykî ye em bêjin 4700 jî yê ji derve ne. Yanî ew ê ku îsal nû hatine qeydkirin yan jî ji berê li wir in ev 4000? Yani seçima genelê de gava ku seçmen sayîsê me ber xwe de 1900 seçmen qeyd kiribûn, vê carê 1700 seçmen çûne. Yani 100 û tişt seçmen em bêjin hatine qeydkirin vê cayê ji cawadî seçima genelê zêdetir e. Ne ew ku hemî ji derveyna ne. Êdî jî memûrê verê jî me biyanî nivîsiye. Sal bixwe bêjin işte em adayê askeriyê ne işte ya reyê ji derveyna taşımalı ne ama ne ew qas in. Yani tiştekî wisa zêde em abart bişkin hene ama ne ew qas ku em bêjin dû ji gelê me derbas bibin. Çi tiştî wisa ne. Ama taşımalı seçmen hene. Tabii ki manam tem 3400 in ew 4700 in. Ama tabii ki ev memûr jî heye, xoca heye, jî mamoste hene. Her kesek nav vê 4700 de heye. Belê. Li Çelê anha şaredarî di destê kê de ye, çawa ye? Qeyûm e wê derê jî? Dest destê AKP de ye. Qeyûm e ne wisa qeyûm e yan jî Ne AKP ye, ne qazanç kiribû. Belê. Hilbijartina qazanç kiribû 2019 de. Anha vê carê hûn çi difikirin ji bo encama hilbijartinê? Wê hûn ê encamek çawa bi dest bixin? Encamekê baş em ê bigirin. Gelê me bi cidî û pêşwazekê gelek xweş, nêz kelecanekê gelek xweş nêzî me dibe. Em vê carê 89% jî em ê qazanç bikin inşallah. 89%. Belê. Baş e. AKP li wê derê çi kir ji bo gel? Yani gelek deviran şêlandine hemû şaredarî gel şêlandiye. Li wê derê çi zirar dane gel? Vallahi vê carê AKP li vir jî em bêjin zêde îttifaqî neke du berî xistiye adamcılık nebêjim insan kaydırmacılık ev tişt ez zêde kirin. Hem karê dî jî kêm e ama zêdekê toplum de huzûrî nehêle ne huzûrê parçale duruşma xelkî dihêle. Gelê me zêde zêde ser wê aciz e zaten. Tifaqê me xerab kiriye, yekîtî me xerab kiriye. Ji vê çendê ev tişt zararlî kirine bi toplumê em jî gelek ku zararê ji vê dibînin. İnşallah em ê vana rojê di pêşên xwe de çê bikin. Belê. Heval Arafat heval Hêvîdar jî ser xeta telefonê em xêrhatina wê jî bikin. Hûn telefona xwe negirin ji kerema xwe. Heval Hêvîdar Ertunç. Walla Hêvîdar ez. Ew jî ser xeta telefonê ez bawer im. Heval Hêvîdar dengê me tê we? Belê. Heval Hêvîdar roj baş te re jî em gelek spas dikin te jî dema xwe veqetand. Tu bi xêr hatî bernameya me tu jî. Gelek sax bî sağ olasın. Baş e. Çane baş. Baş in gelek spas dikin hûn jî baş in. Gelek sax bî. Belê gudan hêjan bîr bixin Arafat Çetînkaya û Hêvîdar Ertunç her du namzetên hevşaredariyê yên Çelê ne. Çelê Çuqurca navçe Colemêrgê navçeyeke sînorê Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê ne wisa heval Hêvîdar? Belê. Belê. Hûn em em dixwazin we jî bi kurtayî nas bikin ji kerema xwe. Navê min Hêvîdar, paşnavê me Ertunc e. Berê hemû tiştê ez cejna Newroza li gelên bindest û bi taybetî qadên tekoşînê qadê tekoşînê û hemû gelê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Belê em jî Newroza pîroz dikin. Ez jî Kerem bikin. Ez jî çelê gundê Şivîştayê bûme. Ez malbata welatparêz de mezin bûme. Ji pêşê hev pêşa hevkar mezin bûme. Zewicê me û du zarokên min hene. 5 sala jî min endama şaredariyê de bûm. Yani endama meclisa şaredariyê de bûm ya Çelê. Belê. Belê. Belê heval hêvîdar em ê bi we de berdewam bikin. Em bila heval Arafat bersiva xwe xilas bike. Em xatirê xwe jî bixwazin. Em zêde wî ranewestînin. Hûn ji kerema xwe telefonê negirin heval hêvîdar. Belê heval Arafat heval Arafat anha ji bo Dem Partî girîngiya wê çi ye ku li Çelê bi ser bikeve ji bo welatiyên wê derê wê Dem Partî çi bîne çi banga we heye di vî warî de? Heval Arafat Heval Arafat Çetînkaya dengê min tê we? Heval Arafat dengê min tê we? Na ez barim ez barim dengê me naçê. Heval hêvîdar em te berdewam bikin heta ku Belê heval Arafat dengê min tê we? Çawa ke? Baş e heval heval hêvîdar em ê berdewam bikin bi heval Erefat re pirsa dawî. Heval Erefat pirsa dawî min ji we bikin zêde we ranesînin ser xeta telefonê. Anha ji bo çelê we hinekî behs kir behsa pêdiviya gel kir bi taybetî jî pêdiviyên destpêkê de em bêjin ê siyasî polîtîkê gel. We got jî AKP li vê derê dubendiyek xistiye nav gel a herî girîng ew e li hemberî van tiştan dubendî, nearamî û her wekî din tiştê din xistiye nav gel. Bi taybetî girîngiya dem Partî di vir de wê çi bike, banga we çi ye ji bo welatiyên wê derê? Wila li hemberî dubendiyan de em ê Tifaqekê bêxin xwe cihê de em ê siyasetekê şefaf demokratîk li belediyê rêve bibin. Me belkî hindek belediyê de jî karê xebatê wan de jî karkerê wan de jî hindek heqsizî hebûn. Em ê di varan de jî dîsa jî wek heviyê serek ve bibînîn. Ji vê vetir tiştekê ku zaten farkli em bêjin tiştek nîne. Em dixwazin hindekê bi gelê me bi îrada xwe biçe ser sandiqê û ew hilbijêrên me yê ji derve jî têkeliyan gel me bidanin em dîsa jî wan jî bibînîn ser sandiqê. Çi ew ê tan hebin lîderê tan yê bilêtê tan hebin partiya me devana pêwîst karşılamış ketin ji wê çendê em dîsa jî bangawazê xwe bi wan jî dikin û bo hewe jî Spasiyekê ku ez zemanê xwe me bi me cuda kirim. Em Newroza we ya gelê Kurd hemiya te me pîroz dikin. Em jî spas dikin ji bo we. Gelek spas dikin. Newroza we jî pîroz dikin û di xebatê we de serkeftinê dixwazin. Spas gelem em û dem baş ser çavan. Belê gudan hêja heval hêvîdar em bi we berdewam bikin. Belê heval hêvîdar Wekî wekî jin li Çelê li Çelê navçeya Colemergê navçeyeke sînorê wisa sê aliyên Kurdistanê wekî jin namzetek ji bo we tê çi wateyê hûn karin me re rave bikin? Xwedê piçek zehmetdayî ye çunkî mesela vê piçe rê elkî sîstem heye jina Piçek ku dibêjin. Hinekî her tiştî her tiştî eyb dibînin em bêjin ji wan re. Belê. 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 Ev zorî hene wekî din çi ase çi zorî hene ji bo we? Bi xwedê yanî tiştekî gelek bêjime qolay qolay nîne belê Hem bo me tiştê qolay jî me xwe jî nevêt tiştê ku dibêjim barê barê giran ketiye ser milê me em dê hindiş hindiş me bêt em dê micadela xwe ber xwe bidin. Belê. Anha dema hûn diçin xebatan dimeşînin hûn rewşeke çawa re hûn rastên jin mêr em bêjin çawa nêzîkî we dibin? Xwedê baş e, gelek baş e. Guhdarî te dikin, guhdarî te dikin yan guhdarî heval Erefat dikin çawa nêzîkatiya wan çawa ye? Ha, Xwedê hema rastî bêjin vê gelek vê gelek guhdarî hevalê Erefat dikin çunkî Ku dibêjim Ew mêr e ji ber wê? Be yanî vê we ya dî dike. Belê. Ê baş e hêvîdar im tu dema hate ser kar hûn hatin ser kar bi kirinên xwe em bêjin bi bi hinekî bi îradeya xwe wê fikrê wê helwestê biguherîne. Heval hêvîdar Ertunç rewşa jinan çawa ye li navçeya we? Ji bo jinan hûn ê çi bikin, çi ji wan re pêwîst e? Xwedê mesela em bêjin em bo tekoşîna tevgera jina azad heye demê bi hende em bûne namzetê Dem Partiyê. Dem Partiyê. Tunekariya hemû gelan bindest re berxwe didet, hemû kesê eşît bigirît û parêzît, berhinde em jî bûne namzetê demê. Belê. Anha di şaredariya anha de qet jin hene di rêveberiya wê de meclîsê de çawa ye şaredariya Çelê? Gelek nînin. Berê pênc salan du tune hebûn. Êkê ji partiya îktîdarê hebû. Yek jî ji partiya me HDP hebû. Êkê ji wan jî ez im zaten. Ez bûm. Belê. Belê. Baş e. Ger hûn em bêjin wekî ji birî pêdiviyên jinan hûn navçeya xwe bajarê xwe bidin nasîn hûn dikarin çawa bidin nasîn? Çelê bi tariya xwe bingeha xwe re gehît xwe Uraltuyan. Ber nêzîkatiya Tirkî û Iraqê gelek caran êrîş û pevçûn hatine ser. Ber ber hindê jî çelê tariha xwe û tariha Kurdî re gelek girîng e. Gelek caran gelê me ber xwe daye û tekoşîna xwe mezin kiriye. Zaten belkî hevalê Hefat Peskê bi nifûsoyê jî. Erê. Nifûsa tel. Behsa nifûsê kir hinekî. 8197 in. Erê. 4700 jî biyanî hene. Dibêjin taşımalı seçmen înan dine çend. Gelê me yê cihî jî 3497 in. Nêzîkatiya çel de 11 partiyê sîstemê namzetê xwe 11 partî. Yanî belê. Belê. Namzetê xwe înan dine çelê jî. Belê. Baş e li wir şansê em bêjin şansê serketina Dem Partî li gorî we çi ye? Gelo wê Dem Partî teqez bi ser bikeve? Xwedê eke em ji miletê xwe bike bipilgin em serkevîn. Belê. Baş e. Baş e banga te jî ez dixwazim bigirim heval Hêvîdar Ertunç banga te ji bo welatiyan çi ye? Dîsa min dixwast bipirsim çiqas welatî li derve hene û ê ku divê werin çelê dengê xwe bikar bînin? Ez berê behsê şarediya rêya Piçekçelê bikem. Ev e pênc sal e destê AKP de ye. Ser civaka me dileyîzin. Zihneta AKP û kayyûmê. Civaka me wan vê ferdî bikin, bindest bikin, xîzan bikin. Ciwanên me vê tiryakiyê narkotîkê kirine û bê çand têxin. Bangavaziya me jî ya welatparêzê gelê Çelê de em bêjin ji bo pûçkirina van polîtîkayê ser gelê me tên ferzkirin em siwêka darê biçin ser sandiqan û dengê xwe bila biden xwe, dengê xwe bila biden dem Partiyê, dengê xwe bila den pêşeroja xwe. Bangawaziya me ya din jî ya gelê me re ew gelê me yê ji derve bila bên îradeya xwe be îradeya xwe xwedan derkevin. Paşê îradeya gelê xwe xwedan derkevin. Bila bên bin muşahîdê ser sandiqan. Çimkî bo me ev seçîme gelek girîng e, muhîm e jî. Baş e. Gelek spas dikim heval Hêvîdar Ertunç namzeta hevşaredariya navçeya Colemêrg Çelê. Gelek spas dem baş xebat xweş were. Hêvîdar im hûn bi ser bikevin. Serkeftin bû me hemû. Serçava. Bergudanîşa me behsa hilbijêrên bi tevger kir. Dem Partî ya Stenbolê daxuyanî da îro di vê derbarê de. Tê gotin ger hilbijêrin li derve herin li cihê xwe dengê xwe bidin cihê ku dengê wan lê ye 15 şaredarî dikarin ji qeyûman werin standin. Dem Partî ya Stenbolê berî hilbijartina rêveberên herêmî bala xwe da ser hilbijêrên bi tevger. Dem Partî ji bo kesên li derveyî bajarên xwe û nikarin bi derfetên xwe biçin ser sindoqê Komîsyona Hilbijêrên bi Tevger ava kiriye. Di vê çarçovê de bi taybetî jî bajarên wekî Riha, Îdir, Qers, Sêrt, Çewlik, Dersim, Şirnex û Colemêrg jî di nav de li ser 110 navend û navçeyan disekine dem Partî. Hilbijêrên ku dixwazin biçin bajarên xwe û dengê xwe bidin dikarin li rêxistinên dem Partî yên Stenbol û navçeyên wê qeydên xwe çêkin li ser sepana Karekod ango ke. QR qodê ya partiyê formê tijî bikin û serdana xwe bikin. Serlêdan wê di 27 Adarê de bi dawî bibin, dem Partî radigihîne. Hevserokên dem Partî yên Stenbolê Gonca Yangöz û Murat Kalmaz bang li hilbijêrên bi tevger kirin. Gonca anî ziman ku di xebatên xwe yên li Stenbolê de bi taybetî jî li ser mijara hilbijêrên bi tevger disekinin û got ev îktîdar dikare her cureyên hîleyan bike. Lewma di hilbijartinê de em bi taybet jî li ser hilbijêrên bi tevger disekinin, em dixwazin wan bibin bajarên wan û dengê xwe bidin. Geleperiya wan jî Kurd in li derve çend hilbijêr hebin bila serî li dem Partî bidin, formê tijî bikin û dikarin ser medyaya dîjîtal û telefonê jî xwe bigihînin me. Xebatên me bi lez û bez didomin. Em tax bi tax, mal bi mal, şantiye bi şantiye digerin û xebatên xwe berdewam dikin. Me ji bo vê ekîbek jî ava kiriye û em soz didin ku dê wan bibin bajarên wan. Berê di heman daxuyanê de hat gotin 15 şaredariyên li Kurdistanê yên qeyûm lê hatine tayînkirin em dikarin bi dengên hilbijêrên bitevger dîsa bi dest bixin. Îktîdarê hilbijêrên sexte, xeyalî li van 15 bajar û navçeyan veguhestine. Heke em hilbijêrên li Stenbolê veguhêzin em dikarin bi dest bixin. Lewma banga me ya ji bo gelê me yê li Stenbolê ev e, divê tu kes, tu kesên dengên wan li Kurdistanê ye nemîne û biçe dengê xwe bidin. Di serî de li Riha, Îdir, Qers, Sêrt, Çewlik, Dêrsim, Şirnex, Colemêrg û her wekî din ji ber veguhestina hilbijêran hatine veguhêstin cihên cihên bi pirsgirêk in û divê Li dijî vê sextekariyê em biçin dengê xwe bidin. Belê Gudan Îja li aliyê din desteka ji bo dem Partî li çar aliyan berdewam dike berfirehtir jî dibe. Pîkê jî îro bi daxuyaniyekê nam got, Em namzetên dem Partî destek dikin, em xwe ji tifaqên qirêj vegirin got Pîkê. Anha Serokê Giştî yê Partî Îslamî Kurdistanî Hîkmet Serbilind li ser xeta telefonê amade ye. Roj baş were. Roj baş. Heval Hikmet, mamosta gerek spas dikin. Ji bo we em dixwazin ser vê daxuyaniya we dîsa li ser xebatên Dem Partî û giringiya van hilbijartinên îsal ji bo gelê Kurd bi taybetî ku ku beşeke mezin ya gelê Kurd jî bi xwe bawermend e, Misliman e. Em dixwazin giringiya van hilbijartinan a îsal ji we bipirsin. Destpêkê de daxuyaniya ku we îro da ji bo piştgiriya dem Partî hûn dibêjin dek û dolabên bi riya partiyên li ser navê Îslamê nêzî gel dibin. Niha jî li Bakurê Kurdistanê di nav hewldanên dizîna deng dengê welatiyan de ne. Dîsa we gotiye akp li Kurdistanê li ser Huda Parê lîstikekê amade dike. Hûn dikarin vê hevokê vekin çi dikin, kîjan lîstikan amade dikin? Yanî bi taybetî ez wekî bawermendekî xwe berpirsiyar dibînim û hemû bawermendê Kurdistanê jî berpirsiyar dibînim. Di serî de ez dixwazim bi ayetekî pîroz serî pê bikim. Xwedê dibêje ku di ayetekî xwe de dibêje ku ew kesê ku zilim li wan dibin, êriş tên ser wan, li ser wan ferz e ku ergekî li ser milê wan e yekîtiya xwe çê bike li hemberî zilmê derkevin. Eva ergekî Xwedê dayî ser milê me bawermend a, a di ayetê duyemîn de Sûreyê Hûd de jî dibêje, Sûreyê 113 de dibêje ku ey bawermend nêzîkî kesê ku sitemkar an jî kesê zalim nebin, Agirê wan digê we we jî dişewitîne. Ji bo wî her bawermendekî Kurd viya baş bizanibin, gelê dagirkerî Kurdistanê heta niha zulm li gelê Kurd kirin û di Kurdistanê de qatlîam çêkirin, hebûna Kurda, netewa Kurd, mafê gelê Kurd înkar kirin û bi navê baweriyê viya kirin. Ji bo wî jî ergekî li ser milê me hemû bawermendê Kurdistanê ev e, Di Kurdistanê de di van hilbijartinê herêmî de em wekî Partiya Îslamiya Kurdistan gelekî muhim dibînin, pêwîstîkî dibînin ji bona îtifaqekî navxweyî û Kurd dengê xwe têkin yek. Nakokiyên navxweyî û em bêjin kêmasiyê ku henin li ser wan em dikarin rexnê xwe bînin, hevdu rexne bikin navxweyî de lê ne roj roj ew rojê ku em rê bidin partiyê rejîmê an jî pîlan û projeyê ku wan di Kurdistanê de daxistinin û bêdeng bimînin. Tenê ne ku alîkerî bêdengbûn jî ji bo me Gelekî gelekî tehlikeyekî mezin e. Serî de jî wekî we got di Kurdistanê de partiyek ku em bêjin Xuda Par bi navê baweriyê dibêjin em xizmetê dikin ev ya di parê de di dîrokê meze dikin bi navê Hîzbullah çiqas şer û tiştê ku xirabiyê di Kurdistanê li hemberî gelê Kurd bikaranî û wekî projeyekî dewletê Ji wê royê heta vê îro tu guherandikî çê nebîye tenê navê wan hatiye guherandin. Îro jî di Kurdistanê de em dibînin ew îtîfaq hatiye çêkirin dîsa di Kurdistanê de nakokiyê Kurda derxînin û şerekî navxweyî çêbibin. Ji bo wiya wekî Partî Partiya Îslamî em veya dibêjin em neyên gelê Kurd de bangaweziya me ji bo bawermenda û gelê Kurd ew e Ney lîstika ku îro hatiye çêkirin di Kurdistanê de, di Herêma Kurdistanê de şerekî were darxistin. Di vê me ku eger ku bi navê Îslamê ve ev partiya ku bi navê Îslamî dibê em bi Îslamê xizmet dikin, tu carê ku li tu ciyê zulma ku hatiye serê Kurda, qatliamê hatine serê Kurda helwestekî rava nedane. Tim li ba dagirkerî Kurdistanê bûne di hemû devere de. Lê baweriya Îslamê tim bi kar anîne. Wekî em dibêjin di sûkê Amedê de pêxember, bûyîna pêxember ji bo re berjewendiyê xwe bi kar tînin, hestê miletê Kurdê Misliman viya bi kar tîne ku em jî bawermend in. Ema li Efrînê piştgiriya dagirkera kirin. Li ba DAIŞ'ê bû. Di xirabûna xirabkirina bajêrê Kurdistanê li ba duşminê gelê Kurd bûn. Ew ê ku xûna Kurda di destê wan de hene. Ji bo viya jî ez dibêjim vî lîstika hanê de gelê Kurd bangaweziya min ji wan re ev e ku neyê vî lîstikê zimanekî aşîtîxwaz merû di nav nav Kurda de viya bi kar bînin û di hilbijartinê heremî yê Kurdistanê de Ev xizmeta halê xizmeta ji bona gelê Kurd ser in. Çixwa jî di îtifaqê Kurda de kêmasî hebin jî ku em wekî partî lê em dîsa jî berjewendiyê netewî, berjewendiyê gelê xwe didin pêşiya berjewendiyê partiya xwe û rêxistina xwe. Ji ber ku Xwedê Teala Ferziyetekî dayî ser me, em miletekî mezlûm in û emrekî Xwedê ye ku em li ba mezlûma bin û ew ê ku zalim in jî li dijî wan derkevin. Û ji bo vîya jî di hilbijartinê heremê de ev lîstika hanê tê lîstinê û ne tenê li heremê de di metrepolê Tirkiyeyê de jî hêzekî Kurda hijmarekî Kurdayî ku bi milyona di wan bajêre dan. Em wekî Partiya Îslamî viya dibêjin. Em dibêjin ku em wekî partî di terefê îtifaqa gelê Kurd de ne. Kîjan îtifaqa netewî dibe em li ba wî ne. Lê em wekî partî viya jî difikirin îtifaqê bi partiyê rejîmê re a misliman dibin, nîjadperest dibin, kemalîst dibin, Û bi vana re tu wan îtifaqa ku em piştgiriya wî nakin ema piştgiriya îtifaqa gelê Kurd em li ba wî nin û em li ba gelê xwe nin. Û ez divêm vê hilbijartinê de jî çiqasî kêmasî em bivînin ema pêwîstîkî ji bo gelê Kurd, bangaweziya me ji bona gelê Kurd ew e yekîtîkî xwe çê bikin ji bo kî? Ji bona ew rêberê me yê dîrokî bûn wekî Şêx Seîd, wekî Seyîd Riza, Wekî ew Seîdê Kurdî, Mele Seîdê Kurdî evana dewletê û bi zulmê, zulma ku anîn serê wan û îro li ser me ferziyetekî û em li hemberê wan duşminê ku rêberê me yê dîrokî zulm kirin, darda kirin, îmha kirin, Li bona viya jî em dengê xwe bidin gelê xwe, namzetê xwe, namzetê gelê Kurd. Ew namzetê di Kurdistanê de ne, ez wekî ew ê Serokê Partiya Îslamî dibêjim, ew ê ku bi zimanê min diaxive, ew ê ku ji welatê min in û gelê min in. Ew ê ku mazlûm in, zulm dîtin in, ewan namzetê gelê Kurd in. Kurdekî destê xwe bide ser vîjdana xwe wexta çû ser sandiqê dengê xwe nedin partiyê, rejimê, kîjan partî dibe bira bibe. Dengê xwe bidin gelê xwe. Ji bo viya jî ez pêwîstî dibînim nakokiyê navxweyî an jî rexnekirina ku em rexne li hev tînin di navxweyî de her ev ya em bikin. Rexnekirin ji bona çakkirinê ye, ji bona Xetayê ku birayê xwe, xetayê gelê xwe tu çê bike. Ji bona ku ne ku wan îtiham bikin li dijî wan derkevin. Ji bo wî jî wekî partî çiqas jî me hinekî kêmasî jî dîbe ama qerara me her dem li ba gelê me bûye. Em berjewendiyê netewî, netewa gelê xwe didin pêşiya berjewendiyê hîzba xwe û şexsiyetê xwe. Ji bona vî ya her kurdekî jî enaniyetê xwe yanî ezîtî dayne û qerara xwe li bona berjewendiyê gelê xwe bide. Ji bo ku ev xizmetana xizmetê civakî ji bona Herêma Kurdistanê di bajarê Kurdistanê de Avakirina bajarê Kurdistanê ye û ez hilbijartinê heremî ê şaredariya ji hilbijartinê navendî ê merkezî hînê pêwist dibînim yanî. Ji ber ku xizmet ji bona gelê Kurd herin. Yanî perwerde perwerdeya ku karê xebatê di wî bajarê de tê kirin, kar û xebatê çandî û hunerî, kar û xebatê civatî, Xizmetê tenduristiyê û avakirina bajarayî yanê bingehî ê bajara û heta avakirina xaniyê sosyal ji bona gelê kurdî ku xwedî muxtacin îhtîyac in. Ji bo viya jî ez dibêjim gelê kurd bangeweziya min ji bo wan ev e, li hemberê Dagirkerî ku di Kurdistanê de Efrîn Efrîn îşgal kirin. Dagirkerî ku Kurdistanê bajarê Kurdan Kurdistanê ser û binê hev kirin. Ji bona Roboskiyê, ji bona Şêx Seîd, ji bona Seyîd Riza, ji bona ku Mele Seîdê Kurdî û Ez viya dixwazim bêjim pêvekî Şêx Seîd dibêjî ku ez Wesiyetekî wî li gelê Kurd heye. Ji bona gelê Kurd dibêje ku ez hatim dawiya emrê xwe û ez jiyana xwe ji bona gelê xwe didim. Daxwaziya min ew ku neviyê min, tornê min li hember dişmina min şermîn nekin. Ez îro di bangaweziya min ew ku rêberê ku Kurdê netewî bawermend û Alimekî Kurda viya dibêje û li hemberê dagirkera gelê me me şermîn nekin û bangaweziya min ji wan re ew in dengê xwe nedin partiyê rejimê û ji bona gelê xwe xizmet û kar bikin ku em ser bikevin. A dudya jî ew di bajarê Kurdistanê de Hetanî niha çiqas hilbijartinê berê de jî dewletê dagirker îrada gelê Kurd xesp kirin û di hemû Kurdistanê de qayûm kirin ew tayîn kirin. Ji bo wana viya jî car din xwediyê îrada xwe derkevin. Xwediyê dengê xwe derkevin, xwediyê bajarê xwe derkevin, xwediyê welatê xwe derkevin. Di xizmeta van ewa de hêvîdar im. Ji van hilbijartina şûn de ger eger ku di hemû bajarê Kurdistanê de em bi ser bikevin, namzatê Kurda ser bikevin, ew ê bibe xizmetekî hêvîdar im di xizmeta gelê Kurd û ji bona îtifaq û yekîtiya Kurda jî xizmetekî were kirin. Bangaweziya min ev e ku her Kurdekî destê xwe bide ser vîjdana xwe wesa çû ser sandiqê dengê xwe, reyê xwe, Ne di ku ew kesê ku destê wan di xûna we de heye, di xûna gelê we de heye, mafê Kurd û hebûna gelê Kurd înkar dikin dengê xwe nedin wan. Belê. Hevala Hikmet Serbilind ez dixwazim vê jî yan bi we re parve bikim. Mirov bi taybetî van 20 salên dawî yên AKP, MHP îktîdarê bîne ber çavan tiştê ku li Kurdistanê derketiye pêş ê ku çêbûne hatine kirin. Li hemberî Kurdan em bêjin gava din hevserokên namzetên hevşaredariya Çelê navçeya Colemêrgê jî mêvanê me bûn. Tiştê ku li Kurdistanê anha di roje derketine pêş tiştê ku kirine tifaqên JÎTEMê, fen û fût, nearamiyê, bertîl in, madeyên hişbir kirinên kirinên ku jinan biçûk dixin, dijin û jinê xera dike. Qeyranên siyasî, aborî, civakî ji bilî van tiştekî ku akp, MHP kiriye tune ye. Qaşo îşte em bêjin partiyeke îslamî îslamî ye jî. Heta niha ew kesên ku hên ev tişt, ev kirin ber çavan nagirin, vana biçûk dibînin. Ew kes ew ê çawa îkna bibin? Wala ez viya dibêjim ku min gava dinê ayetê Quranê xwend, ev ya emrekê Xwedê ye ku Kurd netewekî ye. Kurd viya baş bizanibe ku wekî netewê cîhanê, dinyayê, ew jî netewekî ayet ayetê Xwedê ye. Quran viya dibêje ku çêkirina sema û erd rengê we û zimanê we ji ayetê me ye. Her Kurdekî Mesliman viya baş bizavin ev îtifaqa ku we anî ziman îro MHP û akp îqtidara wan di Kurdistanê de çiqwa tiştê xirab nema anî serê Kurda. Hemû mafê gelê Kurd înkar kirin, di hilbijartina de jî em dibînin çiqwa ku astengî hene li pêşiya gelê Kurd çêdikin, pîlan û projeyê wan ê ku qirêj hene bikar tînin. Ji bo viya jî em ayetekî Xwedê ne, eger ku em xwediyê xwe dernekevin, xwediyê netewa xwe dernekevin, xwediyê mafê xwe dernekevin, Bi Xwedê em berpirsiyar in û ji bona viya jî ev ê hesab ji îro li rûyê erdê ew ê zarokê me ji me bipirsin, ji bawermenda û li huzûra Xwedê jî çima ku tu xwediyê nasnama xwe, mafê xwe derneket. Ji ber ku xwenasî îman e çimkî ê ku nasname dayî min Xwedê ye. Eger ku ev kurdê ku bawermend xwediyê nasnama xwe dernekevin, Nebêje ku ez ê wekî erebekî, wekî farizekî, wekî tirkekî xwedî heq im. Rastê ku Xwedê heq dayî wan eva jî mafê min e ku û ez biparêzim ji ber ku Xwedê ev di fitratê de va heqa dayî min. Ji bo viya jî li ser wan mislimana ferziyetekî ye. Ji bo tiştekî nakokî û cudatiyê nav partiya de dayî ez viya wekî dewlemendikî dibînim. Di demokrasiyê de dibe ku tu birayê xwe û partiyê din ê rexne bike ku ji bona çêkirinê. Heta wî şok bike, muhalefeta kurdî jî ev be. Lê em bikaribin di nav xwe de heq û edaletê ku bawerî ji me dixwaze û demokrasiya navxweyî bi kar bînin. Eger ku em viya bikin ku em dikarin pîlanê dewletê tê bibin. Ji bona her mislimanekî kurd viya baş bizanibin. Di mesela înkara gelî kurd de nijadperestî pan-turkîst in, tu zanî? Ew ê Îslam Tentezî dibêjin jî ye raya. Hemû îro mafê gelê Kurd, hebûna gelê Kurd, destketina gelê Kurd ne tenê di Bakurê Kurdistanê de, di hemû herêmê Kurdistanê de kirine hedefa xwe. Pekî ew ez dibêjim ey bawermend, ew êrişêkê tê ser diya te, bavê te, mala te û tu li hemberî viya tiştê ku Xwedê emr emrê te kirî tu li hemberî wî dernakeve, dîsa jî tu alîkariya dagirkerê xwe bike. Ev ya berpirsiyarekî gelê me gelekî mezin e. Bawerî viya ji me dixwaze. Emrê Xwedê jî ev e. Mêzeke ez dibêjim ku di şerê ku Îslam wekî dînekî aşîtîxwaz e. Ne ku ez dînê paralelê ku ji bona berjewendiyê xwe nav vana çêkirine. Ew dînê ku Xwedê şandiye ez wî dibêjim. Dînê ku paralelê hatiye çêkirinê dewletê dagirker jî bona berjewendiyê xwe Bi kar û xebatê xwe yê qirêj bikar tîne. Ema dînê Xwedê de wekîhevî û edalet, heq û hiqûq heye. Di serî de viya gelê Kurd ba ji wan bawermendê ku gelê Kurd in, di bingehê baweriya Îslamê de ehlaq û edalet heye. Ber îro em dibînin ew ê ku dibên em misliman in, dagirkerê Kurdistanê in û îro îqtidar in. Evana ne ehlaq pê re bi wan re heye ne jî heq û edalet heye. Heq û edalet wekî ye. Wextê ku ew tiştê ku ji xwe re heq dibînin ji bona gelê Kurd jî gerê wî heq bîne eva emrê Xwedê ye. Eger ku ger ku viya neke veya ne îman e. Ev ya dijatiya îsyana li dijî emrê Xwedê ye. Em dibêjin ku em gelê Kurdê me yê bawermend jî Nebin hevkarê hevkarê ku ew ê ku îro mafê gelê Kurd, netewa gelê Kurd înkar dikin, nebin alîkariya wî. Pêşerojê de Xwedê di huzûra xwe de ew ê vî hesabê ji me bipirse. Ji bo wî jî bangawaziya min ji gelê Kurd re ew e. Nakokiyê navxweyî daynin alîkî li hemberê dagirkerê Kurdistanê xwediyê xwe derkevin, xwedî îrada xwe derkevin, xwediyê vîjdan û şerefa xwe derkevin. Ji bo wiya gelekî şaşiyê ku ez jî dibînim heye, belkî gelekî rexneyê jî ez tînim, ema ez rexneyê ku navxweyî di ku heqekî min e ku ez bînim, ne ku îtiham bikim wan xirab bikim. Ji bona çêkirinê û çakirinê ez ê her Birayê xwe rexne bikim an jî partiyê ku ji me cûda ne wan rexne bikim. Ema bawermend ergekî mezin li ser milê bawermenda ye. Ji ber ku ez dibêjim hebûna min, hebûna min û nasnama min ayetekî Xwedê ye û şertê îmanê ye. Eger ku ez viya neparêzim ez ê li dijî emrê Xwedê derkevim. Ji ber ku ez Ayetekî Xwedê me û her kurdekî xwedî îrada xwe derkeve dengê wan jî namûsa wan e. Kesekî nikare viya bêje di baweriyê de kesê ku mezlûm in her li dijî mezlûma alîkariya zalima bikin. Ji ber ku min di wî ayetê de jî xwend agirê wan zalima ew ê we jî bişewitîn. Tenê ne ku alîkarî bikin bêdeng jî bimînin dîsa. Û pêwist e ku her bawermendekî berê her kesê helwesta xwe reva bike. Ev ya şertekî îmanê ye. Û ji bo wî jî dibêjî şaşiyê ku îdeolojîk hebin. Mêze ku min viya dibêjin. Di qîtalê de an jî di şer de Îslam tu tiştekî ne ku tu baweriyê ji hinika re bêje teblîg. Tenê riya teblîgê heye, îqnayê heye. Ema şer ji bona parêztina mezlûma Xwedê rê dayî viya. Mezlûm ji rengê wî, dînê wî napirse. Mezlûm kî dibe kêfa wî ye. Ji bona ku mezlûm li kîjan ciyê dibin li ser me misilmana xwedî îman, ew kesê xwedî îman e bawermend in, li ser wan ferz e ku mezlûma biparêzin. Ez hêvîdar im gelê Kurd di van hilbijartina de tenê ne, di pêşerojê de jî bona yekîtiya netewî xizmetê bike, hem di vê hilbijartinê de dengê xwe nedin partiyê, rejîmê kîjan partiyê dibe kêfa wî ye. Wekî partî em dibêjin partiyê misliman ê ku dibên em dîndar in misliman in û ê ku dibêjin em kemalîst in ê nîjadperest in, dengê xwe îtîfaqê wan jî em li dijî wî ne. Em di ba îtîfaqa gelê Kurd in û namzetê gelê Kurd ê ku ji miletê min in, ji gelê min in, pêwist e ku em bi wan biparêzin. Ema nakokiyê navxweyî, kêmasiyê navxweyî jî em dikarin pêşerojê de li ser wan biaxivin û bikarin rexneyê xwe jî bînin. Baş e. Ez serkeftin dixwazim ji gelê me re. Gelek Ez spas. hêvîdar im di vê hilbijartinê de xwedî îrada xwe derkevin, xwedî vîjdana xwe derkevin û li dijî dagirkera namzetê xwe hilbijêrin. Baş e. Gelek spas dikim. Ji hemû ji hemûya re serkeftin dixwazim. Gelek spas ji bo nirxandinê we. Gelek spas Hîkmet Serbilind Serokê PKê Partî Îslamî Kurdistan. Dem baş were. Dem baş ez jî spas dikim. Serkeftin. Berê ku danêja Dem Partî bi pêşengiya Dem Partî pîrozbahiyê Newrozê jî gelekî bi heybe derbas dibin. Bernameya Newroza Amedê jî sibehê ye. Newroza Amedê sibehe belê li gelek deveran gelek navendan Newroz hat pîrozkirin. Îro jî zêdeyî deh 15 navendan Newroz hate pîrozkirin. Pîrozbahiyê dawî yê li Bakurê Kurdistanê li Amedê sibe ye. Plana vê derê hate eşkerekirin bernameya Newrozê hat gotin ketinên qadê wê sibehê saet li heşt nîvan dest pê bikin. Newroza dîrokî ya Amedê tê payîn ku bi heybê derbas bibe li Parka Newrozê ya navçeya Rezana Amedê wê pêk bê. Di domahîka bernameyê de wê peyamên girtiyên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan di greva birçîbûnê de werin xwendin. Peyama namzeta Hevşaredariya Bajarê Mezin ya Enqerê Gultan Kişanak dîsa yê were xwendin. Hevserokê KCD Berdan Öztürk û aktîvîsta Tevgera Jinên Azad Aynur Sarıca, Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çiğdem Kılıçgün Uçar wê biaxivin. Berdevkê Kongra Demokratîk Cengîz Çîçek wê nirxandinên Rêber Ocalan ên li ser Newrozê bixwîne. Di pîrozbahiyê de her wiha Leyla Zana jî wê biaxive. Namzetên hevşaredariyên dem Partî Serra Bucak û Doğan Hatun wê derkevin ser dikê sibehê li Newroza Amedê. Wê bernameya Newroza Amedê bi stranê hunermend Xezal Mistefa, hunermenda Tûnisî Emel Matultî berdewam bike. Di dawiyê de jî Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakirhan wê axaftina xwe bike û di pey re hunermend Mîkaîl Aslan û Arhat wê derkevin ser dikê sibehe li Newroza Amedê ku tê payîn bi awayekî biheybet derbas bibe. Em bi nûçeyekê dixwazin vê bernameya xwe bi dawî bikin. Ew li ser konferansa çareseriyê ya li Amedê pêk hat. Encamnameya konferansa çareseriyê hate eşkerekirin, tê gotin, hat gotin tecrîd pirsgirêkê kûr dike. Komeleya Mafê Mirovan a Amedê 16 û 17 Adarê konferansa çareseriyê meseleya Kurd û aştiyê li dar xist. Komeleyê encamnameya konferansê bi daxuyaniyekê eşkere kir. Hevserokê Giştî yê İHAD'ê yê Huseyîn Küçük Balaban û rêveberên İHAD'ê tevlê bûn. Serokê İHAD'a Amedê Ercan Yilmaz encamname xwend, anî ziman ku mafên kolektîf ên gelê Kurd ji hêla dewletên li ser xaka wan ve nayên naskirin, lewma êdî pirsgirêka Kurd veguheriye pirsgirêkeke navneteweyî. Bi domdarî Yilmaz anî ziman ku Komara Tirkiyê bi sedan sala ye feraseta xwe ya yekperest didomîne û got ev feraset hemû nasnameyên ne ji wan tune dihesibînin û polîtîkayên pişaftinê li ser wan ferz dikin. Vê yekê jî her tim pêşî li ber demokratîkbûna komarê girtiye. Diviya bû dîroka komarê komara dîroka demokrasî û piranîparêziyê bûya lê veguheriye tune hesibandina kêm neteweyan bûye dîroka derbe OHAL û her wekî din. Serokê İHAD'ê Ercan Yilmaz bi domdarî destnîşan kir ku li çûna çareseriya pirsgirêka Kurd sepanên antîdemokratîk hatine kûrkirin. Got ev nêzî 40 sala ye ku di navbera PKK û dewletê de şerekî dijwar heye ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd car bi car hewldan çêbûn lê polîtîkayên rasteqîn nehatin raberkirin. Pirsgirêkên ku rê li ber pêkhat pêknehatina aştiya pirsgirêka Kurd vedike wiha rêz kirin. Ne avakirina bingeha diyalogê ya partiyên siyasî ya têkildarî çareseriya meseleya Kurd. Helwesta bi israr a di mijara bikaranîna nêzîkateyên ewlehiyê û rêbazên leşkeriyê pirsgirêkê Kurd e. Bandora astengkirinê ya polîtîkayên tundiyê yên li ser afirandina bingeha aştiyê. Polîtîkayên tecrîdê yên ku nahêlin Abdullah Öcalan di çareseriya pirsgirêka Kurd de aktorekî girîng e tevli pêvajoyê bibe. Ji aliyê partiyên desthilatê ve çareseriya pirsgirêka Kurd a temendirêj ji bo berjewendiyên siyasî yên demkurt tên tercîhkirin. Di hewldanên têkildarî çareseriya tevgera bêyî ku amadekariyên destpêkê bike û çarçoveyeke qanûnî ava bike. Asayîbûna gotinên ku tundiyê rewa dikin û diyarkirina polîtîkayên heyî li gel asta siyasî ya pirsgirêka Kurd, paşguhkirina perspektîfên mafê mirovan, kêmasiyên civaka sivîl ên di tevlêbûna pêvajoyên têkildarî daxwaza aştiyê de Belê wekî pêşniyarên çareseriyê jî ev hatin rêzkirin. Ji bo ku pirsgirêka Kurd di şert û mercên azad de were nîqaşkirin, di serî de azadiya xweîfadekirinê divê astengiyên li pêşiya mafên sereke û azadiyan bên rakirin. Divê mekanîzmayeke guftûgoyê ya ku bingeha muzakereyên di navbera aliyan de amade dike were avakirin. Partiyên siyasî divê têkildarî çareseriya meseleya Kurd niyet û bernameyên xwe eşkere bikin. Ji bo Abdullah Öcalan mudaxilî pêvajoyê bibe divê dawî li polîtîkayên tecrîdê bê anîn. Divê destûreke bingehîn ya bingeha xwe ji mafê mirovan û piranîparêziyê digire û ya sivîl tavilê bikeve rojevê. Divê sepanên ku mafên bijartin û hilbijartinê yên Kurdan ji holê radikin bêne bidawîkirin, divê astengiyên ku rê li ber rêxistinên civaka sivîl û baroyan digire ku ji bo çareseriyê rola xwe bilîzin bêne rakirin. Ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd a bi riyên demokratîk divê astengiyên siyasî yên li pêşiya Kurdan û siyasetmedarên muxalîf bên rakirin, pêşiya siyaseta sivîl were were vekirin. Divê tevahiya astengiyên di her qadên jiyanê de yên li pêşiya zimanê Kurdî bên rakirin û giringiya Kurdî ya di çarçova meseleya Kurd de esas bê girtin. Di çareseriya meseleya Kurd de divê tecrûbeyên çareseriyê yên cîhanê esas bên girtin û Tirkiye ji bo çareseriyê mekanîzma û çarçoveyeke qanûnî amade bike. Divê di hemû xebatên ji bo aştiyê de wekheviya jinan hebe û astengiyên li pêşiya tevlêbûna wan bên rakirin. Divê piştevaniya di navbera civakên bûne mexdûrên şer de piştevaniya navneteweyî were xurtkirin. Em bi vî awî hatin dawiya bernameya hilbijartin aktuel em spas dikin ji bo guhdariya we xweş çê de bimînin.